Belê temaşevanên hêja derbarî mijara 15 Sibatê li warê Rihayê li warê Rêberê PKK Abdullah Ocalan Xilfetê bi armanca şermezarkirina komploya navnetewî ya 15 Sibatê bi sedan kes mangirtinek li dar xistin. Derbarî vê mijarê jî aniha li gel me ye ne ji Hewlêrê û ne ji Qamişlo vê carê li Dubey Birêz Aldar Xelîl serkirdeyê TEV-DEM'ê. Birêz Aldar êvar baş. Êvar baş silav rêz. Tu bi xêr hatî vê bultenê. 16 sal li ser girtina Rêberê PKK Abdullah Ocalan derbas dibin û çalakî û misogerî ên navdewletî ji aliyê Kurdan tenê ve têne kirin. Gelo hî sal wê bibe sala aşitiyê di navbera Tirkî û Kurdan ve û serbestberdana Birêz Ocalan? We û televîzyona we spas dikim. Ji xwe ev rojeke tarî û reş e di dîroka gelê Kurd de tê binavkirin. Ji ber di rojek wiha de rêberek ango pêşengekî Kurdan dîl hat girtin û hêzên desthilatdar wisa xwestin ji Kurdar bêjin ge ew qebûl nakin yek Kurd bibe pêşengê tekoşînekî ji bo azadiyê ji bo demokrasiyê. Ji ber vê jî bi rengekî dervey ew ên mirovahî, dervey pîvanên ku wan bi xwe jî danîne heta dervey zagonên xwe ew bi tena xwe wek kesayetek di giravekê di nava behrê de ev 16 sal hiştine. Ev tiştekî dervey mirovahiyê ji bo vê tiştekî ku were şermezarkirin ev girtina han. Belê. Lê wekî din ji bo we jî da diyarkirin yanî hem ji bo aştiyê hem ji bo azadiya gelê Kurd û rêberê gelê Kurd mirov dikare vê bêje di encama tekoşîneke demdirêj û tekoşîneke bi israr û daîmî hewldanên ji bo pêşxistina aştiyê û wekheviyê û lêgerîna çareseriyeke siyasî ji bo pirsgirêka Kurd de êdî ew helwestê dewleta Tirk jî û helwestê hêzên navnetewî yê ku hetana di siyasetê xwe de herdem nedixwestin Kurd hebin, dixwestin îrada Kurda were şikirandin, wisa nêzîk dibûn. Ana mere îsal êdî asta hevdîtinan û nêzîkatiyên ku tên kirin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd hêviyan tê dikin, diafirînin ku mere bibînin piştî encama van pêşketinan bi taybet hevdîtinên ku li bi rêberê gelê Kurd re çêdibin li Îmraliyê êdî ji bo çareserkirina pirsgirêkê Kurd, pirsgirêka Kurd hîna bêtir gavên berçav tên avêtin. Belê birêz Aldar ev ne cara yekemîn e ku desthilatdariyên Tirkiyê ên Furs ên Ereb rêber û serbazên Kurdan rastî zindanan dikin, rastî kuştinê dikin. Gelo di nêrîna te de hîsal wê Tirkiyê hikûmeta xwe derbarî doza Kurdî wê ceddî be di operasyona aşîtiyê de? Ji ber ku pir caran dihate gotin ku ew ya mercê daytînin li ser PKK da ku operasyona aşîtiyê pêş bikeve. Yanî ziraviyên hevdîtinan çi dibin çi nabin ez bi xwe jî pê ne agahdar im her tiştî lê tiştê berçav yê ku mirov dibîne bi taybetî di ragihandinê dişopîne ke dewletek wextê bê kesayetek rêberek nûnerê miletekî wek esîr bigire gel xwe û têxe zindanê û bêje evaya girtî li gel me û pêşketinek wisa çêbi bigê astekî piştî û qeysa sal bê û heyetan çê bike bi navê xwe û her hevdîtinan pê re çê bike pê re rûnê li çareserîkê bigere ev bi xwe yanî bi serê xwe dervey tiştê hundirîn yê ku hevdîtinên ku çê dibin ev bi serê xwe bûyerekê hêviyan dide ku mirov bêje êdî qebûlkirinekî ji bo çareseriyê nîşaneya wê derdikeve ortê. Nêzîkatiyên ku îro roj ji bo pirsgirêka Kurd li Tirkiyê tên kirin ne mîna salên berê ne ye, ne mîna demekî ku Tirka bi hikûmetên xwe digot Kurd tune ne, digotin Kurd Tirkên çiya ne. Îro roj bigê astekî bê bi rengekî fermî nûnerên wê dema dest bi hevdîtina bike, ev tê wateya îtîrafkirineke bi hebûna pirsgirêka Kurd. Ez nabêm îsal çareser bibe, mere nikare wisa hema hêviyan bide afirandin feqet mirov dikare bêje êdî îtîrafa bi doza Kurd û lêgerîna çareseriya wê ev nîşaneyekî wê ye. Belê birêz Aldar di nêrîna te de ti têkilî hene derbarî çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyê û doza Kurdî li Sûriyê ji aliyê PKK ve? Yanî doza Kurd li tevayî cîhanê esas dozek e ji ber. Qebûlkirina hebûna gelê Kurd dema ku bê kirin li deverekê bandora xwe dike, bi taybetî sîstema a ku di sedsala derbasbûyî de Kurd qebûl nedikirin yek sîstem e. Erê belkî carna dewlet yan dagirkerên ser Kurdistanê cuda cuda tên diyarkirin, feqet mijar cuda ye. Êdî vê carê ev sîstema ku îrada Kurdan înkar dikir, Mimkun e ku bibe sedemek êdî qebûlkirinekî doza Kurd çêbibe. Êdî tevgera Kurd ji xwe xwedî bandorek e. Her çar perçeyê Kurdistanê ku bihêle ev doza han bibe dozeke navnetewî û xwedî bandor, hêza desthilatdar ya cîhanî jî ya ku îrada Kurda ji nedîtî vidihat û dixwest kar bike, ew jî ana ketî warekî Êdî neçarê li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, heta Rojhilatê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê Kurdan wek realîteyeke bibînin û qebûl bikin û li gorî em dibînin yanî êdî ê pêşengê tekoşîna azadiya gelê Kurd îro roj bi bi qeweteke mezin didi meşandin Partiya Karkerê Kurdistan em dibînin yanî hîna şorişgerên wê, şervanên wê li serê çiyayê Kurdistanê ne hîna wê tekoşîna xwe dewam dike. Berê gelê Kurd Zindanê de ew jî wek nûnerê gelê Kurd dikeve nava van diyalogên çareseriyê. Di qenaeta me de ev gavekî li pêş e û hêjayî mirov nirxandinê ji bo wê bike. Belê birêz Aldar tiştekî din dixwazim min ji te nas bikim. Tiştê ecîb e ku dewletên cîhanê gişkî li ser vê yek razî ne û bê deng in derbarî girtina birêz Ocalan. Di nêrîna te de tu nabînî komploya panzdî Sibatê karekî cîhanî bû û ne tenê Tirkî li pêş bû. Rast e esas Bi girtina Rêberê Gelê Kurd wê çaxê heta hin rayedarên Tirka ev digot, digot me hîn fêm nekirî, ma wate nedayiyê ev çima teslîmî me kirin, yanî ji bo çi Birêz Ocalan anîn dan me. Komployekî, bextiyeke navnetewî, sîstema cîhanî ya dagir ya desthilatdar wê esas ev bûyer pêk anî. Armanca wan wê çaxê cuda bû, armanc Herêmê ji nifdê têxin nava agirekî ku bêdawî bibe. Feqet ji xwe hişyarî û hişmendî û zanista ku Birêz Ocalan pê nêzîk bû ne bi redfe'lekî tenê ji bo tolhildanê bi wî mentiqî ew bi xwe nêzîk nebû. Bi mentiqekî çawa wê komployê wê ku wê hewldanên bêbextiyê ê ku çêbûne vala derbixe û ji xwe îro roj em encamê wê dibînin. Êdî Helwestê van hêzên navnetewî pêk nehat daxwaza wan û bi ber vê jî êdî ji ana pê ve ew neçar in piştî ku kompla wan bin ket, neçar in êdî riyeke çareseriyê cuda qebûl bikin. Belê birêz Aldar, şertê yekê li ba hikûmeta Tirkiyê derbarî çareserkirina doza Kurdî li Tirkiyê ew bû ku pkk çekan deyne. Gelo di nîrîna te de wê cejna Newroza îsal tiştekî şahî bi xwe re bîne? Bi rastî yanî ez wek min destpêkê jî got wisa agahiyên min zirav yan li ser hemû tiştên di navbera pkk û dewleta Tirk de hevdîtinên wan di çi dibin çi nabin hemû tiştî ew nadin ragihandin wisa mirov nizane feqet tişta ez dizanim ev e Ew tevger wiqeyse sal tekoşîna xwe dike, zû bi zû wisa heta ku çareserî misoger nebe, heta azadiya gelê Kurd pêk neyê, ez bi xwe wek şexs li gor dibînim, ez bawer nakim zû zû hema wisa çeka deynin û bêjin xelas qediya rola çeka û ka hema qediya. Divê tiştine hebin di misogeriya navnetewî, di asta navnetewî de were erêkirin û misogerkirin heta ku ew gav bê avêtin. Ji xwe heger çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê bi taybetî hat qebûlkirin û gavên ku pêwîst hatin avêtin, bê guman wê çaxê pêwîstiya çekan li serê çiyan ku bimînin ew bi xwe wê bêjin nema pêwîst e. Hêviyên me ew in ku çareseriyek aştiyane ji bo pirsgirêka Kurd were dayîn, lihevhatinek çêbibe û ev e rêveke pêşiya xweşiyekê û lihevhatinekê di asta Rojhilata Navîn tevayî de jî. Cejna Newrozê cejneke ji bo Kurdan xwedî wateyeke giring e. Ji xwe berî vê jî Rêberê Gelê Kurd nameya xwe ya destpêkirina vê pêvajoyê di cejna Newrozê de nameya xwe şandibû ji bo gelê Kurd. Heger tiştekî nû hebe lihevhatin bi rengekî misoger çêbibe, incex di Newrozê de em em bi tev bi hev re lê guhdar bikin. Heger tiştek wisa bi wê çaxê were diyarkirin ana ez bi xwe. Ne xwedî agahdariyên zelal in di vê derbarê de. Belê, bi hêvî me ku Newroza îsal gelek şahiyan bi xwe re bîne. Ji Dubey, birêz Aldar Xelîl, serkirdeyê tevde me gelek spas bo beşdariya we.